Lamede jibo dorpeşkirina navçeya nav Sûre were rakirin û kesên sivîliyên ku li navçeyê Asêmanê werin derxistin, xûpeşandanekê hate lidarxistin. Welatiyên Amedê xwestin ku bervî navçeya nav Sûrê bimeşin, lê belê rastî müdaxaleya polîsan ve hatin. Sloganlar atmaya devam ettiğiniz sürece müdahale edecektir. Li ser müdaxaleya polîsan girse nikarîbû daxuyanî bide. Polîsên ewlehiyê bi ava şît û bi bombeya gazê êrişê welatiyan kir. Girse li taxên din û kuçeyên Amedê bi sloganan belav bûn. Da Aloziyê de kesek birîndar nebû, lê du kes ji ber bombeya gazê ji xwe ve çûn. Sevda Kaplan, NRT, Amed.